Têkoşîna Kurdan dîroka mucizevi ye. Medenî ferho. Em pirsekê ji dîrokê bikin û dest bi nivîsa xwe bikin. Dema ku mirov bi mantiqê pirs û bersivê tev bigere, gelo her bûyer, her serdaman û pêwîstî bi nirxandin û şîrovekirineke kûr nabîne. Ji bo ku mirov bi mantiqê pirs û bersivan bigihe rastiyê, divê mirov gotina navdar a Birêz Abdullah Öcalan, dîrok di roja me de veşartiye, em jî di destpêka dîrokê de veşartîne, wek neynik bikarbînin. Îro jî em li hemberî pirseke taybetin. Gelo Kurd dîroka dewleta Enqereyê baş dizanin? Eger dizanin, gelo dikarin wek têxwestinê û li gor serdemê binirxînin. Di nîv sed salê de Kurdan têkoşîneke mucizevî kir. Van mucizeyan sînorên hestên dil û asoyên mejiyê mirovan derbas kirin. Di dîroka hişmendiya mirovayiyê de rûyên nû vekirin. Ji bo vê jî divê Kurd bi hişmendiya rastiya dîroka serdemê tev bigerin. Divê Kurd li hemberî nirxandinên dîroksan, akademisyen û siyasetmedarên Tirk, goweke bazirganên amûrên antikên kehanetên jehrî belav dikin şiyar bin. Ev zewat di çarçoveya gotinên Reîsê Emewîk Erdogan de nêzîkî pirsa Kurd dibin. A balkêş ew e ku zewatên kurmêdarê weke salên 1915 û 1938 derketine holê di nava bêşermiyeke mezin de weke parçeyek ji gelê Kurd diaxivin hene. Ev zewat mîratsedeyên Pirincîzade Feyzî û Zülküfbegin. Karê wan jî manîpûlekirine, bi rista xulam çaker radibin. Divê akademisyen, nivîskar, rojnameger û siyasetmedarên Kurd bi hişyarî û degel cesaret tev bigerin. Divê bi digihîştineke hermeneutik biaxivin. Bîrdoziya hermeneutik dêwateya ku her gotin xwedî wateyeke cuda ye. Bi taybetî divê serdemê de gotinên ku tên kirin baş bên fêmkirin û nirxandin, bersiv jî bi hişmendiyeke têgihîştî bên dayîn. Abdullah Öcalan di heman pirtûkê de di rûpela 16 de dibêje. Ji bo ku şaşîneyên kirin divê mirov di navbera çavkaniyan de têkilî û girêdanên baş binirxîne. Ev nirxandin ji bo serketinê girîng e. Bêguman gotinên ji devê mirovan derdikevin, armanca wan aşkere dikin. Rengê cîhana wan a siyasî û civakî jî destnîşan dikin. Zewatên ku di pêvajoya çareseriya pirsa Kurd de derketine holê, salên 1915 û heta salên 1938 tînin bîra mirov. Dema ku dewleta Enqereyê ava bû, artêşa Tirk nebû. Artêşa Osmaniyan jî hatibû bêçekkirin. Mustafa Kemal dema çû Semsûnê bi çete Topal Osman re peyman çêkir û ew weke hêzaparastina xwe bikar anî. Piştre li Erzîrom û Sîwasê bi Kurdan re hevkarî kir. Dema ku Fransîyan dîlok û mereşta girkirin jî artêşa Tirk nebû. Êrişên Kurd li dijî Fransîyan şer kirin. Piştî ku Meclisa Dewleta Enqereyê hat sazkirin, artêşeke girêdayî meclisê hat avakirin. Sakallı Nurettin Paşa jî kirin fermandarê wê artêşê. Lêya balkêş ew e ku îcraat kiryara yekemîn a artêşa Meclisa Enqereyê bi fermandariya Sakallı Nurettin Paşa li gel eşqiya Topal Osman li koçgiriyê Komkujî jî kirin. Pirsa li dîrokê jî xwedî asoyên berfireh e, em ê di wê çarçoveyê de dewam bikin. Her çiqas hinek kes derdor dibêjin ku banga Dewlet Bahçeli ya dexaleta li ber Abdullah Öcalan ji nişka ve derket bi holê jî nerast e. Dewleta Enqereyê sînorên serdestî û xurtiya heta dawiyê bikar anî. Di şerê li dijî Kurdan de serî li her cûreyî kiryarên bêexlaqî û qirêj da. Çekên kîmyawî û her cûre çek bikar anîn. Her roj qirkirinên siyasî û fizîkî kirin. Her kuçû hişmendiya bi bîrdoziya yekperestiya faşîzan dijwar bû. Êrişên xwe dijwar kirin. Ax, av, hewa, daristan, mirov, lawîr, ziman, çand, wêje, xeyal, goristan, cenaze, her tiştê bi navê Kurdan li Kurdistanê dervekirin. Bi toza kîmyawî jî zarokên nebûyî yên Kurdan dikin armanc. Di mêjî, dil û salnameyên paşerojên Dewleta Enqereyê de Kurd her dem weke sikke xerc kirin. Sikke jî sifir bûn û nirxê wan kêm e. Mustafa Kemal jî Kurdan baş nas dikir û ew baş bikar anîn. Kurdên azad tirsek mezin dîtin. Ev felsefeya Tirkî di keseyata Erdogan de kom bûye û di radeya muhterîs de derketiye holê. Bi vê muhterîsiya hêrsê êrişê Kurdan dike. Dixwaze her tiştê bi navê Kurdan tune bike. Trafîka dîplomasiyê û êrişên li ser Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bendava Tişrînê mînakin.
راستیه کو مجیه دوشیرمیان 100 سالن جه تحتبه جه هشکی و زوابونا آوا کیمیاوی رزگار نبویه. کرد جبوی رنگ مجیه دبیجن مجیه سغلی سقط. دناوا 100 سالی ده جیهان هات گوهرتن لی او مجیه نهات گوهرتن. کردان جه لدیجی مجیه سغلی شرکرن. ده 5 سالین داویده گل کرد دولتا انقرهی وکه پارچه که جلکا قریج به صابونا بزی ششت و گواشت. دی ساجی عقل سغلی ترک نکرن. ده بیجن که شهر عقل جواکان دو گوهرینن. دو شهرین جیهانی و شهر 900 سالیه کردان عقل دوشرمه جکری سرو جبنده چاکری رزگار نکرن. بنده این ترکی هرچقاس خواه وکه دیلگور آسنا بناف بکن جی وکه پزیجگور بترسه جراستیا دیروکی، جگلان، جدموکراسی، جعدالت دترسن. عقلمندین ترکی ده پیواجویا چارەسەریya پرسا کرد den nirxandinin şêlû dikin. Dema ku navê rêxistinên Kurd bikartînin şikefta devê wan jî tijî kev û girêz dibe. Qetulîle formûlekirina sosyolojik nakin. Bi şêlûkirina rastiyan heşê mirovên ketî û axmeq aloz dikin. Ev rêbaz li gor Edward Thompson nezanîna bîrdozî û teoriyan e. Yan jî psikolojiya yekperestiya faşîzane ye. Dîsa jî dibêjim hişmendiya wan red û înkar e. Tirsa ji rastiyên dîrokî ye. Ji xwe hişmendiya dewşîrmeyan ji aliyê sosyolojîk û zihnî ve bi pêş nakeve. Cil û bergên modern li xwe bikin jî dîplomat û akademisyenên wan jî di nav de yekperestin. Ji aliyê qîr û teşqele, xapandin, dek û dolaban ve desthilatdariya ku weke serdema Abdulhamid Xan ku sixûrî kir bingeha desthilatdariya xwe destek dikin. Çend dengên li dijî desthilatdariyê xuya dikin jî dema ku mijar dibe mafê Kurdan di cih de diranên xwe datînin û êrîş dikin. Erdoğan û zewatên li dora wî weke Abdulhamid Xan kiryarên qirêj ên mîtê û çeteyên paramîlîter ên dibin sîwana mîtê de li Kurdistanê karên qirêj dikin. Dikin benîştê devê xwe. Pergala hişmendiya civakî felc dikin. Di pêvajoya ku li Sûriyeyê guhertineke dîrokî çêbûye û hên nediyare ku çeteyên cellat di Bilad û Şamê ber bi ku ve bibin, kiryara qirêj a dewşirme Cemal Paşa ku li Sûriyeyê û Berûdê 34 entelektûelên Ereb dar vekirin balkêş e û divê bêzanîn. Întelenjiya Ereb vê bûyerî dizane. Ji bo ku neyê ji bîrkirin jî gelek caran tînin zimên. Pirs ev e. Gel û celadên li dor colanê devê rastiyê bînin bîra xwe wextê ku em dawa dewşîrmeyan bi serê wan dakin û rastiya wan vebêjin. Ev rastî tenê pirsgirêka psîkodîrokê nîne. Meseleya sosyolojîk, siyasî û ruhî ye. Mecburiyet jî heye ku bi rêbazên Freud bên vegotin hesab bêpirsîn. A ku dewşîrme kuştiyan jî dikin amûra tirsê, cenazeyan jî bi heman rengî bikartînin û çavên malbatan û civakê ditirsînin. Ev kiryara dewşîrmeyan di hemû olan de sûce. Tedawîkirina dewşîrmeyan demokrasî ye. Di sedsala 21 de hemû civakên cîhanê pêvajoya avakirina çanda civakî temam kirine. Profesör Doktor Simon Schaim jî di netewebûna gelên Hollanda de dibêje ji bo avakirina neteweyeke nû, gotinên nû, efsane, çîrok û formên cuda yên nexşeyên civakî pêwîstin. Profesör Doktor Simon Schaim wiha dewam dike. Gelên Hollandî di vexwarina alkol û bikaranîna pîpoyê de nasnameyeke hevpar dîtin. Gelo hişmendiya îtaat û terakî dê de avakirina neteweya nû ya Tirkî İslam de bi kîjan nirxê nasnameyeke hevpar peyda bikin. Xerca avakirina civakê bi alkol, pîpo, xwîn nîne. Lê di avakirina civaka nû ya Tirkî İslam de xwîn weke xercê tê bikaranîn. Mîmarî û endezyariya dewşîrmeyan di hemû şema, klîşe, model û formûlan de ne. Wekeviyek parçebûneke ye, çandeke homojen nîne. Vê siyasetê jî bi wê jin sêva sor û mîsakî millî derxistine holê. Her bi wêj û dirişme jî kevir li ser kevir, serî li ser bedenê nehêline. Ev hevok jî bingeha faşîzmê ye. Di encama vê heşmendiyê de li Tirkiyeyê rewşeke trajikomîk derketiye holê. Bûye sedema kaos û qeyranan. Gel jî kirine xeşîmeke tarî, dewlet jî dirize. Divê Kurd û tevgera azadiya Kurd van rastiyan bibînin. Dema ku li gotinên kesên li hemberî xwe guhdarî dikin baş bifikirin. Wateya gotinên wan baş fêm bikin û piştre gotina xwe bibêjin. Ev aqilê afrîner e û dê hemû dek û dolabên desthilatdariya ceberût berteref bike.
eger plan de ku dolabên desthilatdariya Ceberut bên berteref kirin, yek dê azadiya Abdullah Öcalan misoger bibe. Du destûra bingehîn a sala 1921 dê bikeve rojevê. Sê mafên gelê Kurd di çarçoveya otonomî û federasyonê de yan jî bi formûleke din dê bê nîqaşkirin.